Bêşek bi hukmê hindê ku Adil Ebdulmehdî Serokwezîrê Iraqê ew êk ji daxwaziyet serekiyet xwepêşanderêt Iraqê û şarê Iraqê ev rokê eve bî ku hikûmeta Encûmenê Wezîran bête hilweşandin û hilbijartin careka dî ve bêne kirin û her sê serokatî taban diviyan bêne hilweşandin belê bi hukmê hindê ku gelek daxwaziyet xwepêşanderan ev rokê eger perleman bête hilweşandin cêbecê nabin wekî Yasa, razvekirina yasa ya hilbijartina ye, razvekirina yasa mufewaziyê ye û pêkhata mufewaziyê jî. Ji ber hindê ez bînim ku heta hedekî îhtîmal e hêwiriyek bikefte şeqamê yê erebî û yê iraqî û ev xwepêşandê ne tenê bes hetmen xwepêşandan bi dîmahîk nayên. Aloziyek dê peyda bitin li vê çiku me kêşe li distûrê Iraqê jî hey çareserkirina kêşa destkarkêşana serokê Encûmenê Wezîran û Kî dê cihê wî girt û kujerê heqê perlemanê ye yan ne, hetmen dê aloziyekê peyda bitin, ema dê çawa mexrec ê nedîtin heta vê gavê, heta ev kesêt yasanas ji yêt yanî şepirzeyek new'e şepirzeyeke diyar e yanî seroberê wan ji ve ka dê mexrecekî çawa bînin bo çareserkiya vê kêşê. Bêguman çûna serokekî wekî Adil Ebdulmehdû tesîr bo cada Iraqê bi giştî heye û bi taybetî bo Herêma Kurdistanê ji ber ku pêngavên hikûmeta Adil Ebdulmehdî pêngavên cidî bûn bo nehêlana gendeliyê, bo cêbecêkirina destûrê Iraqê, ew destûrê ku mafê pêkhateyên Iraqê bi giştî tê de diyar û ron û aşkera ne ku me di vê dawiyê jî de pêngavên cidî ji layê hikûmeta Hewlêrê û hikûmeta Bexda tavêtin ku bo lêktêgihiştinekê û bo cêbecêkirdina wan mafên destûrî de hatîne hatîn bo Herêma Kurdistanê bihêne pesendkirin. Rêxweşkerek bû bo ku ku bêjin bigehine tewafiqekê bo cêbecêkirina mafên destûrî. Belê wek ku diyar dest kêşana Serokê Encûmenî Wezîran yê Hikûmeta Federal ne çareserî di dest vekiştina Berêz Adil Ebdulmehdî de ye. Wekû sîstem sîstemê Iraqê bora pitir sîstemekî em bêjîn yê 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 merceîyet wekû kar têkirina serekî ya li desthilatê heye bi taybetî li hikûmeta Iraqê ya federal de dest bi kar kêşana we çareseriyê naket. Belku bi dîtina min pitir dê çareserî Ew ê heyî jî berew başî çon ew ji namîne dê arîşe petir dê qol bin.